Min nedîtî car di welatê me jinekî xwe ji bo mêrekî xeniqandî. Eşq û evînê de. Ema pir cara me dîtî xorta xwe ji bo keça xeniqandî. Di eşq û yan di mesle eşq û evînê de ji wekî hev ninin. Em bivê hesiyatê jin û mêra wek hev ninin. Mêr xwe ji bo jina dikuje, mêr nexwaze şik were ser çavî were ser jina wî, ema jin bi wî şeklê ninin. Ji ber wê ev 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 qelsikî a jinayê ev jinê ku van kara dikin nexweş in ji erê xwe derketine em ji Rebbê alemê dua dikin ew ji li eyarê xwe vegerin Xwedê Teala wan ji wê xilas bikin vê belkî em jî alîkariyê wan bikin ew ji wê em ji wê derya em bê gemar ji wê derya bêbiniya behra xirab derbikin Xwedê Teala wan jî islah bikin. Ji ber wê gelê misilmana hûn hûn bin neyên dek û dolabê li skên sosyal medyayê eştar bê li taybetmendiyê xwe, li nivîsê xwe, bi peywendiyê ku bi xelkê de tînin, tiştê ku hûn dinivîsînin, tiştê hûn qise dikin, divê di çerçevekê meşrû de be, mirov dikare binivîsîne, mirov dikare qise bike, ama di çerçevekê meşrû de be, lewra kesê wiha nexweş e, hûn jî doxtor in, giva nexweş çû cem doxtorê xwe, Doxtor navê va wereme, va kronayê, va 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 webayê, va taûne, va qansere, va va nizam çi ye. Doxtor li hemî nexweşê xwe mêze dike. Ev kesê ku van kara dikin taybetmentiya dikevinê, divê em jî wek doxtor bi wana tedawî bikin, bi şeklekî baş em wan bixar bixwazin bidizanîn ku exlaqekî heye, edebekî heye, heyakî heye, îslam heye. Em tiştê li ber kamera divê Em li taybetmendî û li gava xwe de wî dibêjin. Tiştê ku em li ba xelkê divê gava em bi tenê bijî em wî dibêjin. Yanî ew misilman yek ji exlaqê misilman ew e ku çawa di realê de gava xel me dibîne divê gerekanê em ji Xwedê bitirsin teqwadar bin. Herî wisa gava Xwedê me navîne jî divê em ji Xwedê bitirsin teqwadar bin. Heta careka din bimînin di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh.